Di nav neteva Kurd de gelek kesên vekî rêber, rewşenbîr û şorişwan hilketine û ji bo bi dest ve anîna mafê gelê xwe li dijî desthilatdarên dagîrker xebat kirine. Yek ji wan jî Şêx Ubeydullah Nehrî bû. Şêx Ubeydullah Nehrî ji bo bi dest ve anîna mafê gelê xwe û serxwebûna Kurdistanê li dijî du împeratoriyên Osmanî û Qacariyan şer kir. Li derheq serhildana Şêx Ubeydullah Nehrî, li derheq hewl û têkoşîna vî me hin zanyarîn komê ser hew kirine û amade kiriye û hûn bînerên hêja jî heya dabiya bernameyê bi me re bin. Şêx Ubeydullahê Nehrî kurê Şêx Tehayê Nehrî yê rêberekî herî binav û deng û bihêz yê terîqeta Neqşbendî yê bi gelemperî Rojhilata Navîn û bi taybetî seranserê Kurdistanê ye û di sala 1830 de ji dayik bûye. Şêx Tehayê bavê Şêx Ubeydullah di sala 1853 an de koça dawiyê kiriye. Birayê vî Şêx Salih cihê vî girtiye. Ew vê birêveberiya îrşada terîqetê heta sala 1865 an dike. Piştre dema ku ew di sala 1865 an de koça dawiyê dike, Şêx Ubeydullah di temenê xwe yê 34 saliyî de dibe rêveberê terîqetê. Şêx Ubeydullah Kesekî rewşenbîr, dûrbîn, zana û helbestvan bûye. Salên wî yên xortîniyê li ser erdê mîratiya Botan derbas bûne. Bûye şahidê herifîna mîrnişênekî herî mezin a Kurdistanê. Şaşî û kêmasiyên birêveberiya vî mîrnişêniyê bi çavên xwe dîtine. Van hemû bûyeran bandorekî mezin li ser wî hebûye. Dema ku rêveber bûye, ji bo kesekî vekî wî xwedî nerîn û dûrbîn ji bo rizgariya netewa Kurd û serxwebûna Kurdistanê, hizrên nû û rayên cuda di hiş û mêjiyê wî de ajar daye. Bi dawî hatina desthilata mîran û têkşikandina van ji aliyê Osmaniyan ve, li Kurdistanê ti dozen û sîstemek namînin. Êdî serok eşîret guhê xwe nadine ti yasa û zagonan. Dizî, destdirêjî, kuştin, vêran û talankirina zêde dibe. Di vê demê û aloziyê de şêx û melayên terîqetê dewsa mîran digirin, dibine xwedî qedr û qîmetekî bilind û eşîretên herêmên xwe diavêjin bin baskê şêxan. Di sedsala nozdehemîn de terîqeta herî xwedî tesîr û bandor terîqeta Neqşî bû. Şêx Ubeydullah Nehrî serok û mezinê Neqşbendiyan bû. Nehrî ji hemû aliyê Kurdistanê jî baş dihat naskirin. Dema Şêx Nehrî de Kurdên belawbûyî tên ser hev û yekîtî tînine holê. Dema ku şerê 1877 û 78 an di navbera Rûsî û Osmaniyan de dest pê kir, Sultanê Osmanî xwest ku Şêx bi artêşekê ve beşdarê şer a Eniya Bazîdê bibe. Lê di serê Şêx Ubeydullah de planek hebû û vî ji bo azadiya welatê xwe an ku Kurdistan û neteva xwe ji bin zilm û sitema dewleta Qacarî û Osmaniyan derbîne tedbîr û plan hebûn. Vî daxwaza Sultanê Osmanî piştguh xist û gelek giran hereket kir. Piştre di meha daviya şer de bi hêzeke nêzîkî 1400 kes di bin serokatiya vî de, 850 kes di bin fermandariya Şêx Celaleddîn û 400 kes jî di bin fermandariya Şêx Hemze de beşdarî şer dibin. Lê ji bo ku niyeta van a şer tune û miameleya fermandarê leşkerê Osmanî yê vê eniyê li hemberî van gelek hişk û ne însanî ye, bi van çekên ku ji Osmaniyan vergirtine vedigerin têne Vanê. Li gor hinek çavkaniyan hejmara van çekan 4000 bûne û li gor hinekan jî zêdetir ji 2000 çekan bûne. Bi vî avayî şerê 1877 û 78 an a di navbera Osmanî û Rûsyê de bi şikestina Osmaniyan davî pê hat û piştî şer dest bi vajokirina peymanan hate kirin. Rewşa Osmaniyan a xirab hê zêdetir xirab û xirabtir bû. Vê demê rewşa dewleta Qacarî û Osmaniyan gelek xirab bû. Her du dewlet bi çendîn pirsgirêkan re mijûl bûn û rewşa aboriya van jî ne baş bû û ew her du dewlet mijûlê şer jî bûn, Qacarî bi Tirkemenan re û Osmanî bi Rûsan û Balkanê re. Hemû ew bûyerane wisa kiribû. ku Şêx Ubeydullah fikra avakirina dewletekî kurdî û yekxistina her du perçeyên Kurdistanê bike û ew gihabû vê qenaetê ku dibe bi zûtirîn dem pêngavên herî girîng biavêje. Şêx Ubeydullah ji bo ku bikaribe mafê netewa xwe bistîne û Kurdistanekî serbixwe ava bike bi gelek aliyên bîhanî re peyvendiyan digre. Şêx Ubeydullah Nehrî pêş hemû tiştekî de dixwast peyvendiyên xwe bi Ermenî û Asûriyên derdora xwe re yanî bi rêxistinên Kurdistanê re baş bike. Çendîn caran peyamnêrên xwe dişîne cem van û dibêje jî eger ew nebin dostên vî û digel vî jî nebin qet nabe bê alî bimînin. Bi konsolên Îngilîz û Rûsiyê yên Vanê, Erzirom, Tewrêz û mîsyonerên van ên Urûmiyê û cihên dinê re bi rêya peyamnêrên xwe re name dişîne û bi van re dest bi pêvendiyan dike. Di van nameyan de bi avayekî vekirî rewşa xelkê Kurd û mebesta xwe ya ji bo serhildanê bi avayekî vekirî digihîne van. Bi Xidîvê Misrê û Emîrê Hîcazê re dikeve nav peyvendiyan û daxwaza alîkariyê ji van dike. Bi hemû avayî hewl dide peyvendiyên xwe li her milî bi hêz bike û ji hemû îmkan û dijayetiyên ku hene mifahê verbigire. Li gor dîroknasan, jineke Şah Mihemedê Qacarî a bi navê Xedîce Xanim keça yek ji mîrên Hekaryayê bûye. Kurê Şah Mihemedê Qacarî yê ji vê jinê yê bi navê Ebas Mîrza hebûye. Ji jineke vî ya din jî kurek bi navê Nasredîn Şah hebûye. Her çend Şah Mihemedê Qacarî xwastiye ku Ebas Mîrza bike cihgirê xwe, lê ew pêk nehatiye. Piştî mirina wî Nasiredîn Şah bûye cihnişînî bavê xwe. Piştre vî xwastiye ku birayê xwe îşkence bike û çavê birayê xwe kûr bike. Lê li ser mudaxileya balyozê Brîtanya û Franseyê birayê wî ji vê cezayê tê rizgarkirin û vî vediguhaze Bexdayê di bin birêveberiya Osmaniyan de. Piştre jî dişîne Stenbolê. Ew bi vî avayî 25 salan li koçberiyê dimîne. Di sala 1878 an de Ev û jê re derdikeve û tê Îranê. Dema ku Şêx Ubeydullah haziriya serhildanê dike, yek ji van kesê ku xwastiye pê re pêvendiyan çêbike û ji dijayetiya vî bi birayî vî re û xwazîtiya vî ya bi Kurdan re mifahê vergire. Şêx Ubeydullah du mirovên xwe bi nameyekî re dişîne li cem vî. Di nameyê de jê re dibêje, Hekî tu bi min re hereketekî bikî, piştî serkewtinê ez ê şahîtiya Îranê bidim te. Te ewqas sal in ew çend dijwarî ji destê birayê xwe kişandiye. Ew derfetek e ji bo te ku tu li ser textê şahîtiya Îranê rûnî. Ebbas Mîrzayî piştre ku bîranînên xwe nivîsandine, ew bûyere dûr û dirêj neqil kiriye û li hemberê vê daxwaza Şêx Ubeydullah çawa hiziriyaye hemûyan dinivîse. Lê ew vê daxwazê qebûl nake û her du mirovên şêx dide destê dewletê û cezayê hepsa heta hetayî ji van re tê dayîn. Di vir de tê xuya ku Şêx Ubeydullah ji bo rizgarkirina Kurdistanê dest avêtiye bi danûstandin û pêvendîgirtin ji hemû alî û heta dijberên xwe re jî. Piştî van hewl û danistandinan Şêx Ubeydullah xwastiye ji bo şêvirmendî û alîkariyê ji bo rewşa Kurdistanê gazî hemû xelîfeyên terîqetê, şêx, axa û hemû serokên eşîretên Kurdistanê yên ji Hewramanê ve bigire heta Erziromê bike û meclisekê pêk tîne û di vê meclisê de stratejî û taktîkên serhildanekê bi van re gengeşe dike. Li gor çavkaniyan û lêkolînên li ser tewgerê û serhildanê hatine kirin, bi beşdariya pênc şêx, 21 xelîfe û 42 mîrzadeyan ji meha tîrmeha sala 1880an heta destpêka meha tebaxê ya heman salê li Nehriyê ya bingeha Şêx Ubeydullah civîn tê kirin. Bi dûr û dirêj stratejî û taktîkên serhildanê tên gengeşekirin. Hin organ tên avakirin û ji bo serokatiya van organan kesên naskirî yên Kurdistanê tên hilbijartin. Di encamê de biryar û encama vê meclisê yan jî li gor hin çavkaniyan vê Komelaya Kurdistanê bi vî avayî tên rêzkirin. Şêx Ubeydullah Nehrî bi xwe dibe serokê vê navendê. Behrî Begê kurê Bedirxan ê mezin kargêrê vê ye. Armancên vê jî ji van xalan pêk hatine. Rizgarkirina Kurdistanê ji destê zilm û zordariya Osmanî û Qacarî. Pêkhatina dewleta Kurdistanê ya yekgirtî ya azad di her du beşên Qacarî û Osmanî de. Bijartina Şêx Ubeydullahê Nehrî ji bo hikimdariya Kurdistanê. Tifaq çêkirin bi Ermenî û Mesîhiyên Kurdistanê re. Şaxên komeleyê dibe li hemû bajarên Kurdistanê hebin. Ew komeleye xwedî 4000 tifengên martînî ye ku 200 li bênvan Îranî û yên dinî jî Tirkî ne. Piraniya serok eşîretên hemû Kurdistanê yên Rûsya û Ermenistanê endamê vê komeleyê ne. Li gor lêkoleran ew komeleya han di dîroka komele, rêxistin û partiyên kurdî de yekemîn komeleya siyasî ya kurdî ye. Pêka çavkaniyan û ew bergên ku di nav pirtûkên dîrokî de hatine û bas kirine, Şêx Ubeydullah Nehrî dema ku gazî Serok Eşîret Şêx û Axayên Kurdistanê dike, vê demê Komeleya Kurdistanê pêk tîne. Şêx Ubeydullah Nehrî vê demê dema ku gazî van dike, çend axaftinekî bi vec û bi nerx pêşkêşê van dike û me jî ew axaftinên vî komê serhew kirine û em ê ve bînerên hêjar re bas bikin û bîne ziman. Pêka belge û lêkolînan û çavkaniyên baverpêkirî di vê komeleyê de Şêx Ubeydullah Nehrî çend axaftinekî dike û ew jî wiha ye. Lavên min ên delal! Divê em guh bidin nesîhetên bav û bapîrên xwe. Bes e. Êdî nabe em barê zilm û îxsîriya Tirkan hilgirin. Hewce ye em xwe rizgar bikin. Ne tenê em Kurd li Tirkiya Osmanî, belkî dibe em birayên xwe yên Kurdên Îranê jî ji van herdu hikûmetên rêya pêşkewtinê li ber me digirin rizgar bikin. Bav û bapîrên me ji me dixwazin ku em di rêya dîn û azadiya nîştîmana xwe de dew ji xwîna xwe berdin. Aliman gotine, mifahvergitin ji derfetên heyî zanîtî û jîrî ye. Îran niha mijûlê şerê Tirkemenan e. Hemû hêza xwe şandiye li ser wan. Ev e jî tê vê vateyê ku niha derfetek ji bo hereketekî li dijî hikûmeta Îranê xweş e. Her çend em ji Farsan natirsin, ji ber ku eger mijûlê şer jî nebin, çiqas hêzên mezin ên şer berhew bikin, ji 100,000 çekdaran derbas nabe. Ji nîvî zêdetirê van Kurdên bira yên me ne ku Îran van diçewsîne û xwediyê eynî rih û hisiyeta me ne. Ji ber ku beşeke dewlemend a axa bi bereket a Kurdistanê di bin destê Îranê de ye, divê em hereketekê pêk bînin. Em divê pêşiyê li hemberê dijminê jar dest pê bikin. Em divê birayên xwe û nîştîmana xwe ya dewlemend rizgar bikin. Ew ji me re çavkaniyekî dewlemend dabîn dike. Ew dibine alîkarê me ku em li hemberê dijminê xwe yê din jî rabin ser xwe. Ew dijminê me bêhêztir e, ew jî Tirkên Osmanî ne. Abbott, yê serokkonserê Îngilîsî yê di Tebrîzê de li sala 1880an di raporekî de ku ji Earl Grenville yê Wezîrê Karûbarê Derve yê Îngilîzê re ku şandiye, wiha behsa pile û pêge û şexsiyeta Şêx Ubeydullah dike û dibêje, Şêx Ubeydullah piştî Sultanê Osmanî û Şerîfê Mekkeyê xwe kesê sêyem dihesibîne û ew qebûlkirî û îtirafpêkirî hemû Kurdan e. Bi avayekî şahitî dijî, rojane di mala xwe de mêvandariya 500 heta 1000 kes ji hemû qatekî cih dike. Nav û deng û şexsiyeta vî bi eşkere li vî cihî ye ku li cem karbidestên Îran û Tirkan tê dîtin. Bi xwe û Şêx Ebdulqadirê kurê xwe û bi hemû ew kesên ku ew dibînin kêrê kar tên, êdî ne girîng e ew kar bi avayekî kêm be yan bê qîmet jî be. Jiyana vî ya di nav malê de gelek sadetir e. Serê sibê dehê zû heta derengê şevê bi xwe û kurê xwe re bi berjwendiyên hikûmet û netewa xwe re mijûl in. Dibêjin ew hakim û dadwerekî dadperwer e, ti demê bertîl bernagire û rê nade fermandarên vî jî vergirin. Şêx hewl dide netewa xwe hînî dadwerî û yeksaniyê bike û dizî, çeteyî, talanî nehêle. Ji bo vê jî erdê ziraetê li Gever, Başkalan, Mirgever û Tirgever dikire û dide gelê xwe. Piştî van hemû amadekariyan biryar tê girtin ku. Şer li Rojhelatê Kurdistanê ya di bin deselata Qacariyan de bê destpêkirin. Li vir du enî tên vekirin, eniyek di bin fermandariya Şêx Abdulqadirê kurê Şêx Ubeydullah û Hemze Axa yê Mengur de ji aliyê Şino, Mihabat û Miyanduavê ve û eniya din jî rasterast di bin fermandariya Şêx Ubeydullah de ji aliyê Urûmiyê ve pêk hatibû. Hêzên eniya di bin fermandariya Şêx Ebdulqadir û Hemze Axa yê Mangurde, Şinoyê, Mihabad û Miyanduavê û cihên girêdayî van deveran di bin destê dijmin de rizgar dikin. Ew hêza han piştî nîvriya roja çarşembî 29 nehê 1880an gihîşte nav Sablaqê û roja piştî vê jî pêncşembiya siyê nehê 1880an Xan Babaxanê kurê Mecîd Xan kirin fermandarê Sablaxê. Nîvroya roja bîstê dehê 1880an Şêx Ubeydullah bi xwe jî ji Mirgeverê gihîşte nêzî Urûmiyê û di destpêkê de li Berandizê bargeha xwe veda û çavnihêrê gihîştin û yekgirtina hêzan bû. Piştî çend demjimêran dema ku hêzên din jî gihîştinê, Ji Girî Sîrê re ber bi Urûmiyê ve dikevine rê. Ew hêzên bi Şêx re hejmara van 12,000 kes bû. Mebesta Şêx ji pêkanîna du hêzan ev e bû, azadkirina Urûmiyê û derdora vê. Ji bo ku givaşên hêzên dewletê li ser hêzên Şêx Ebdulqadir û Hemze Axa kêm bike û beşek ji vê hêza dewletê neçar bike ber bi Urûmiyê ve bên. Hêzên Şêx ji bo ku hatin û belavbûna xwe nîşanê xelkê Urûmiyê bidin û xwe leşkerekî mezin bidin nîşandan, li ser çiyayan û hemû bilindahiyên derdora Urûmiyê agirên mezin hildikin. Piştî şerê qehremanane ê Miyanduavê, Vê demê di Miyanduavê de hêzên Kurd gelek çekdarên Îranî kuştin. Pêka hin çavkaniyan 2000 çekdar ji Miyanduavê ji aliyê hêzên Kurd ve hatin kuştin. Şahê Îranê bi serketina hêzên Kurdan gelek têk çû û di encamê de hêzên şah êrîşê ser Miyanduavê kirin û gelek gundên Kurdan şewitandin û wêran kirin. Şêx Ubeydullah jî çendîn caran êrîş kir ser Urûmiyê û nekarî bi giştî bigire. Hêzên Kurdan ji Mirgever heta Urûmiyê çûn. Lê piştî çend caran Urûmiye dorpêç kirin nekarîn Urûmiyê rizgar bikin û li vir hêzên Kurdan rastî şikestê hatin. Şêx Ubeydullah piştî vê şikestê carek din vegeriya Nehriyê. Dîplomasiya Qacaran yekemîn sebeb bû ku Şêx nekarî Urûmiyê rizgar bike. Ew şere bi alîkariya Rûs, Îngilîz û Osmaniyan ve bê encam ma. Piştî hingê Osmaniyan Şêx Ubeydullah aştiyane gazî kir Vanê ku li ser herêmê biaxivin û alîkariya Şêx bikin û li vir girtin şandine Stenbolê. Li tîrmeha sala 1882 an Şêx Ubeydullah car din tevgera xwe rêk û pêk kir. Vî artêşekî 5000 kesî ava kir ku dîsa serhildanê bidomîne. Şêx Ubeydullah û artêşa wî heta meha Îlona 1882 an di Kela Oramarê de berxwedana xwe devam kir. Lê Osmaniyan artêşek mezin şand ser hêzên Şêx û ew girtin. Bi rêya Îskenderûn û Beyrûtê ve ew ji welatê wî ber bi Hîcaza Erebistanê ve dûr xistin. Şêx Ubeydullah heya sala 1883 an li Mekkeyê jiya û ew rêberê Kurd di sala 1883 an de her li bajarê Mekkeyê jiyana xwe ji dest da û bo hertimî navê xwe hêla di nav rûpelên dîroka Kurdan de. Netewa Kurd ji bo mafê xwe her timî xebat kiriye û ti carî serê xwe ji bo van netevandiye. Bi vî avayî em gihane daviya bernamê. Hûn bîner û temaşevanên hêja jî dikarin li derheq her navdarekî Kurd zanyariyên zêdetir ji rêya torên civakî yên wekî Telegram, WhatsApp û e-mailê ji bo me bişînin û her wisa me bişopînin. Heya bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.